Îro rojeke pîroz e di jiyana Kurde de. Belku 100 sal ji wê ew peymana reş di jiyana Kurde de derbas bû. Ew rojeke reş bû ne tenê ji bo Kurda lê ez dikarim bêjim rojeke û roreşî bû isa jî ji bo Ewropayê ku Kurd kirin çar parçe, em kirine agir û em parçe kirin nava dewletên gelek agresîv de. Lê ez gerekê bêjim wekî miletê me dîsa jî karibû ser niga bisekine. Ez dibêjim wekî ruhê me yê netewayî gelek gelek bi qewet e. Wekî 100 salê dinê jî derbas biya Kurdê dîsa bima Kurd û me navê Kurdistan me dax kiriye ser dilê xwe ew tu care nayê dernakeve. Eger em bimirin ji me re wê ew nav here gorê lê heta em dijîn em ê bêjin Kurdistan, bijî Kurdistan û em ê bigihîjine merema xwe. Ez dixwazim wekî em serxwebûnê bi dest bixin wek her miletekî din wek dünya giça dijî lê em nava xûnê de dijîn, nava qetlê de dijîn, nava talan û dagirkiriyê de dijîn. Eva tiştekî ne normal e ji bo qurna 21ê. Ez dixwazim wekî welatên Ewropî ku çi şaştî çêkirine carken vegerin ser rastiya xwe ber ku em ser heqiyê ne. Em xirabiyê kesekî re naxwazin lê em dixwazin wekî em jî wek miletên din em gişt heqê xwe bi dest bînin û zarokên xwe jî bi zimanê dayikê bi zimanê Kurdî perwerde bikin û normal jiyana xwe bikin. Ez tenê ay eva îro roja pîroz e ji bo me lû me her kes vê derê top dibe wekî piştgiriyê bide serxwebûna Kurdistanê. Hunermend? Hunermend Asmika Qadir.